Îro vê êrişên li ser Başûrê Kurdistanê tên kirin em bi tundî şermezar dikin. Îro dewleta Tirkiyê êrişekî pir giran li ser çayên azad dike, li ser gerîla dike. Di vir de jî dixwaze ne bes êrişî ser gerîla bike, di şexsê gerîlayê de dixwaze êrişî çar parçe Kurdistan bike û îradê gelê Kurd bike. Yanî em dibên deman êriş li ser gerîla bike, gerîla tineyî bike tê menaha dagirkirina Başûr e. Ne mesele gerîlay, mesele çar parçe Kurdistan dagir bike. Te dî ji Efrîn de dest pê kir, ji Girê Spî de, ji Serê Kaniyê de dest pê kir û êrişinî pir giran li ser çayên azad jî didê meşandin û Başûrê Kurdistanê jî dixwaze dagir bike. Di vir de tinekirina îrada heta ya qedepeyê jî. Dema îrada gerîla bişkê, qedepê jî tê de dişkê. Yanê em jî dibên bi qedepê re dibên gerek te têkeve vê girantiyê yanê vê giranbînê heger gerîla tine bê wîn jî tine ne. Gerîla tine bê jî îrada gelê Kurd jî tine ye. Mesele ne êriş şexsê gerîla, şexsê di şexsê gelê Kurd gî de dixwaze tineyî bike di şexsê gerîla de vê tinebînê xwe bidê meşandin. Zatin êrişinî pir giran dibin sek li Şehba êriş e, li Başûr êriş e, li Bakurê Kurdistanê du pêr êriş kirine, li Îzmîrê êrişî avahiyên HDP'ê kirine. Em Şehîd Denîz jî bîr tînin, ew şehîd jî êxistine, endamê HDP'ê bî jî. Yanî ev vê wehşiyetê, vê havayê bi islûbikî hovane êrişî vê gelê Kurd dikin, îrada gelê Kurd dikin, him jin him yê giştî jî. Hedef jê çi ye? Hedef jê vê îrada bişike û îrade jî ti yanî wek tiştekî gelê Kurd li meydanê tine be û niha jî di vê demê paşiyê de me gavinî pir pêşketî avêtine di milê xweseriya dîmoqratî de di milê yanî sekna gerîla jî berxwedaniyê gerîla jî ê li dijî dewleta Tirkiyê jî û heta hêzên rizgariyên Efrînê jî li hundir Efrînê de jî ew jî êrişin xwe Berxwedaniya xwe didin meşandin. Di vê êrişê de dixwazin niha zatin êrişê xwe li ser Şehba, li ser her derekê û Şêx Meqsûd jî zati dûrpêçkirî jî bixwazin jî îrada gelê Şêx Meqsûd jî bişikînin. Zat niha jî em dibîn yanê banga me ji gelê Başûr re heye, gelê Başûr bila bêdeng nemînê. Yanê bêdengiya gelê Başûr mirina çar parçe Kurdistan e. Dema bertek nîşan bidê, li qada bê, herdem kanibê li hember vê Vê êrişên dewleta Tirkiyê bisekinê, bergê armanca dewleta Tirkiyê armancekî pir fere ye, meşrûekî fere ye. Dixwaze çar parçe Kurdistan dagir bike, bergê nagîne armanca xwe. Berxwedaniya berî vê li li Garê hatî çêkirin û şikestina dewleta Tirk, dewleta Tirk derbinî pir giran xwar û niha jî ev du meh hene dewleta Tirk ji dest girê re derbinî giran dixwe û ji bona wê jî di hundir Rojava de jî Wek YPG, YPJ, Qesedê îrada xwe nîşan dide, xweseriya demokratî cih digire, meşrûeyê xweseriya demokratî biratiya gelan tê meşandin, dixwaze hedef hedefa xwe çi ye derbikî pir giran bigînê vê meşrûeyê gelê Kurd li Başûr, li Bakur, li Rojava, li Rojhilat, li her derikê kanibe vê meşrûeyê Kurd tineyî bike, meşrûa îrada Kurd ji bona wê jî gerek qedebê şiyar bibe, Berjewendiya xwe yê şexsî rake, berjewendiya gelê Kurd bila di pîşê her tiştekî de de be û em jî carîkî din ban qedepê dikin, ban Mesûd Barzanî dikin, ban Neçirvan Barzanî dikin, em dibên hinekî carekê li xwe vegerin, bifikirin ge em kanibin yekîtiya xwe xurt bikin, em li ber dijminekî dagirker e. Dijminik ne salhê te ye ne salhê me ye. Em vê dagirkeriyê bişikînin, li Rojava, li Başûr, li Bakur, li her derekê ge em kanibin bigihînin îrada xwe. Paşê jî çina ku yê nav hev de me hene em kanin bi diyalogê çareser bikin. Kurdistan ya me hemiyan e, ne ya filan kesî filan kesî, em bi nav nakin. Çar parçe Kurdistan hene, dijminekî wan heye. Kurdistan yê me hemiyan e, gerek em hemî tê de jiyan bikin û dîsa jî em li ku derê dibin bila bibin em Kurd in û em azadiya xwe dixwazin. Zaten di milê gel de gel bi perteka xwe nîşan dike, çalakiyê xwe didê meşandin, li her deverikê bi çalakiyê serî hildane. Vê çalakîna jî bi çalakiya em ê kanibin hêza dewleta Tirk zeîf bikin. Bila kes nebe yanê wela em niha diaxivin, em derdikevin wê ti tişt nabe, na. Wê tişt didê. Berga binerin heta niha berxwedaniya gerîla bi hêza me, bi serhildanê me pêş dikeve, hêz digire. Mesela em bibên li her deverekê çiqas em. Çalakiya xwe xurt bikin û qasa jî em ê bigihînin encamekê. Ji bo nawa encama çalakiyan dewleta Tirk ji vê çalakîna ditirsê. Dixwaze biçewsînê tineyî bike. Lê hîn gerek em ji vê bêtir çalakiya xwe bidin meşandin. Li her derekê, li ku dibe bila bibe, Kurdik li ku dibe bila bibe, bila serî hildê li hember dagirkeriya dewleta Tirk û kanibin em kanibin vê dewleta Tirk zeîf bêxin û teşhîr bikin di dewleta hemiya de teşhîr bikin. Dema me teşhîr kir wek gelê Kurd serî hilda ji bona di çalakiya de serî hilbide wê kanibe encaminî pir mezin jî em ê dest xwe bikin. Me niha me encam bi dest xwe anîne lê ema gerin ji vî bêtir bê. Çiqas em kanibin li qada bin û qasa jî em ê kanibin Pertekê li hember dewleta Tirkiyê û dewleta Tirkiyê jî zeîf bikin. Carekî din em dîsa dibên em ban qede pê dikin. Em kanibe bila meslehet berjewendiyên yê şexsî dînin milikî, berjewendiya gelê Kurd berî giye û dîsa jî em ban dewleta Tirkiyê dikin bila ji dagirkeriya xwe dev berde Îdî em ne Kurdê berê ne. Em Kurdê niha ne, em kanin ber xwe bidin û em kanin jî hemî deveran jî rizgar bikin. Û em ban hemî gelê xwe li çar parçe Kurdistan dikin li Ewropa. Serî hildê û teybet teybet li Başûr. Milet dema serî hildê em vê rane madî manewî bi her tiştikî em bi miletê xwe Başûr rane, piştgiriya wan dikin, çi jî ji me were xwestin em ti carî li ber naskinin û silav û rêzê me ji her kesî berxwedêr re berxwedaniyê dike. Em silav û rêzê xwe ji gerîla re jî dişînin û ji her kesî di çeperên şer de jî ber xwe dide li her deverekê li ku dibe bila bibe. Gelê Başûr bi hemî saziyên xwe, taybet saziyên civaka sivîl rabin li ser piya li hember vê dagirkeriyê bisekinin û tiştê tev pêwîst bi me yekîtiya gelê Kurd e û qedepê ji hevkariya xwe bi dewleta Tirkiyeyê berde, em bi yekîtiyê hene û em vê êrişê jî şermezar dikin û em dibên yekîtiya gelê Kurd di vê demê de pir pêwîst e û wek qedepê jî banga me jê re ye ji hevkariya dewleta Tirkiyeyê dev jê berde, em wek îradakî azad em bi hev re di xendekekê de bibin û em kanibin azadiyê xwe misoger bikin.